Xulusî Omer, Serokê Platforma Efrînê ji Danîmarka ji bajarê Varde li gel min e. Kak Xulusî tu bi xêr hatî. Hûn weke civaka sivîl, weke rêkxistinên civaka sivîl çawa dikarin sûdê ji vê biryara Amerîka bistînin ku ew her du grûpên çekdar li Efrînê ceza kirin? Êvar baş mamoste Dilbixwîn. Baştir. Bi rastî her dem Platforma Efrîn ji roya yekê de yekemî de ji 2010 û niha de me dest pê kir. Em tim dibên dibêg em karî xwe bikin û em çi tewsîq heye, çi cerîme çêdibin, çi întîhaka çêdibin dibêge em ye'es nêlin derbazî hundirî me bê. Û em teqaus nebin em neskinin. Fe demek tê yebdû mektûbek Amerîkî xwest derbazî hêlî Tirka kê sîstema Tirka. Vê re bibe yanê dibê ku tu mewqifî xwe Temamî ne bê li bikê û tu mewqifî Amerîkî re bê. Belê. Yanî lingek li vir yek li vir dibê ge nema yanî wext nema ji vê re. Dibê ge em tiştekî em zanibin tu dost î lê tu ne dost î. Yanî ev mektûba berî ya ji Tirka re ye. Ferabî vê eqûba Rekî Wizart Xîzanê Amerîkî yê li ser eqwa fesîlên Tirkman ji destpêkê de tim me gotî hevine û xêrî va jî hene. Fe eqûbet ser vana dînan û tiştî di teqrîrî ew di qerarî xizan Wezareta Xizan Amerîkiyê de hatiye yanê tiştekî sedî hezar rast e. We kek Xulusî, we bi xwe weke Platforma Efrînê çend binpêkirin li Efrînê dokument kirine yan jî belge kirine? Wellahî ez dikim bibêm çend in bi tavet yanê. Aha. Pir in, pir in. Em di warî wekî dibên kuştinê, warî îxtîsabkirinê, warî malî wana standine, darê di wana standine, malî warî kesên girtine û û tuhme jî tu zanê tim caiz e. Ino tu tebî dara li zatî re doyîstandiye. Ev yani ev pir e. Lê ê ez kênim bibêm, ê ez kênim bibêm. Nîzîka 170 şehadê heyê me gandî Lijnete Tehqîq Dewliyê. 170 170 170 şahid Çi ne meselen baş e. Ew kesên ku ew 170 kesên ku ji we re axivîne behsa çi dikin yanî çi binpêkirin hene li wir? Behsa çi binpêkirina dikin? 170 halet gî mutederrir e. Yanî kesinî mişkile vê re çêbîne. Weke çi? Jê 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 sedî belkî su 35 pîrek in. Pîrek in. Jê sedî nîzîkî bîsta ereb in. Yani tiştin hene belkî li ser mewaqe tewasul îctîmaî natên gotin û em heta li vir jî nikên her tiştkî bibên. Lê yani bil reqem ez ê bitedim yani bil reqem heye. Naam. Baş e yanî ew erebên ku li wê derê tu dibêjî destê wan di binpêkirina de hebûye erebê ku derê bûne? Na dibên ereb yani ê di teb û xeter Tirkman in. Aha yanî Tirkmanên ku ne? Tirkman ji dûr Hemê, ji dûr Himsê, ji dûr Heleb, ji dûr Minbicê. Yani ne ê cîkî tenê ne. Ev na yebdû Tirkiye hîn ji berî 2000 diha de hazir dikirin. Yani ez ketim pê hina şûpê hina yani li Hilokê rê niştibîn ji 2000 niha de bi Tirka re didanistan. Niha yani hîn ehdasî Sûriyekî tine. Kek kek Xulusî çi rengên binpêkirinan in yên ku li Efrînê têne kirin? Niha hero hero meselen ew afe a hatî kuştin kuştin li Efrînê. Hero hero hewşa wê mêrî wê ji hewşê qewtandin. Yani gotin nabe tu verê were hewşê. Yanê ma jinik kuştin, mal şewitandin. Jini da jî kirin sûc kirin sûcê mêrî jinkê. Jini da jî niha hewşê nadin mêrin. Yanê ji vê zulmtir heye. Piranî çi rengên binpêkirinan li Efrînê tên kirin? Mesele tenê destdanîna ser mal û milkê xelkê yan tenê di wê çarçevê de maye ew binpêkirin? Na, ne bes mal e yanê mal tiştekî darûrî muhem e yanê bi nisbê ji bi nisbê ji fesaîla re yanê tîcarak e. Yanê tîcarak rabê hejwana re. Bi nisbê ji binpêkirina re her tûn tê yanê tê xeyalî te li êçe Efrîn mumarese dibe yanê. Yanê pîrak wekê keçkî keçkî xelkê bi zorê bi fesaîla din. Bi zorê? Bi zorê yanê gite nedê yanê gite keçik nedayê yanê bîmane eno orto tim min el maxdûbîn alêke. Tehmeyê werin ser te. Haletên bi vî rengî çêbûne kek Xulusî. Haletên bi vî rengî çêbûne ku zarokeke keç ya kurd bi zorê bidin erebekî yan jî çekdarekî re bidin zewicandin? Çêbûne û me li ser em ser şixulîne yanê. Çêbûn û heta yanê heta wê keçika li berî vê bi mehakê hatî îxtîsabkirin. Kurd Keçika bû? qasir. Kurd bû? Kurd, keçikek qasir e. Kurd bû. Yanê lilesef ez nikarim şorakî bikim lê tiştinî ne baş hebûn. Lê bi xêra xêrxwaza ew keçika mekanî ji Efrîn derxist. Aha. Yani xêra xwarxwaza We baş e. We ew we gihande ku derê? Em em nikin bibê niha me gand ku derê lê mecbûr xelas kir yanî mecbûr derxist. Ev binpêkirin pêş de were kirin. Aha. We we kek Xulusî tiştê girîng in ji ber ku meselen we binpêkirinên ku çêdibûne we beş beş kirine. Meselen çend îqtîsab in destdirêjî ne, çend desteserkirina mal û milkê xelkê ye, çend kuştin in, çend girtin in, çend tehzîbkirin in, çend wendakirin in. Ceme lijnek tewsîq heye vê karî dike û em mutewasıl in, em miteawin in bi munezemetê li serî kaniyê re di Qemh û Zêtûn de Menaset Qemh û Zêtûn de jî em kar dikin û serî kaniyê jî me re dişixulê û Tel Ebyad jî bi me re ye û em bi Fransa re jî dişixulin. Bi Almanya re jî dişixulin yanê hundir Efrîn de yanê mesele ne bes Ferîqkî mueyen yanê dişixulê lê gim tewsîq bûye ê em yanê ê em gihîştinê yanê ez nikarim bibêm me çi qo cerayê me hene tewsîq kirine lê ê em gihîştinê me em neskinînê yanê me gotî gerek em tim karî xwe bikin. Ev raport, ev binpêkirinên ku hûn dikin dokument we gihandine çi welatî, we gihandine çi rêkxistineke navdewletî û wan bersiva we daye yan na? Niha rapota ahro îmze kirine ser munezemata çar û ne li şixul ser çê dibe û piştî 85 munezema du munezeme din jî îdafe bûn. Ew navî wana ket rapotê çû ji cîhetê menî re me gotî Îttîhad Ewropî UK Kanada yanê û hîna em behs dikin yanê em bişînin ji dewletên Erebî re jî. Baş e. Dibê em li em li Xelîc li Erebî ji wana teng bikin. Yanê kar bi zehmet e û nefesek dirêj dixwaze. Dibê ku mero xêbê mero ro çê nebê xêbê yanê. Bersiva we didin nadin kek Xulusî. Bi rastî ji bo min ev cihê meraqê ye. Ew rêkxistinên ku hûn ji wan re dişînin, dewletên ku hûn raportên xwe ji wan re dişînin, qet bersiva we didin? Kek Can Me berî vê bi meha Azarê me yek şand bi rêkî parlam ew ê bi rêkî parlemanî Îngilîzî me şand ji hikûmetî Îngiltera, Brîtanya re. Yanî nîzamek Brîtanya heye tikê muwatinik bê lê çi Brîtanya cinsiyel Brîtaniyeke te re hebe tikê sekê mumesîlê te di Meclis Niwab de kî ye tikê mektûbê bişînê ji mumesîlî xwe di Meclis Niwab re. Em bi vê teselsulê şixulîn û me kanî bi rêkî kesekî ji Meclisa Niwab mektûbek bişanda ji hikûmetî Brîtanya re. Aha. Tiştekî din ez dixwazim bizanibim. Mesela gelek parlamenterên Bes eke ştar bikim, eke ştar bikim çi çêbî? Vê nuqtê de çi çêbî? Kerem. Pişt berî vê heyvekê bersîva wezîrê Brîtanî ji me re hat. Aha. Bersîv çi ji nayîbê dê çi berlamanî Meclis Niwab Brîtanî de û nefsî wê nayîbî şand ji keskî kesî me yî Kurd lê çi Brîtanya re. Hevalê me yanî hevalê me. Me rabî ji mesa kir ino dibê ino em nikanin em nikanin Tirkiyê ji xwe qehrandin bidin. Mesalihê me tev Tirka stratejî hene em di hilfe NATO de ne. Yanê bi vê warî û nesî û nesî ji me re şandî li cem me di arşîfê de. Min xwest vê pirsê bikim kek. Bersîva kek bixwîn. Bersîva mezin ji me re tê qerarê Wezaret Xizanê li Amerîkiyê. Belê. Bi kurtî, bi kurtî. Ev qas parlamenterên me li Ewropa hene, yanî Kurd in, di parlamanên welatên Ewropî de ne, parlamenterên Yekîtiya Ewropa ne. Qet alîkariya we dikin di vî warî de? Belkî me li wê qopî nexistiye. Lêxin. Bi îtîbar em tim li qopî xariciyata dixin. Yani em tim derin li xariciyê dixin. Em tim derin wekî din em li bi nisbê ji parlemana re em li ew dixin yani li Îtîhad Ewropî yani em namê me derin ji Îtîhad Ewropî re. Lê bes ez dixwazim li dawiyê bibêm. Bi kurtî zehmet. Eno eno vê vê eva zerfetek mezin e ji yanî meclisa me û wetanî kurdî ji vê sefînî qulkirî yanî dest jê berdê dest jê berdê piştgirtî miletî xwe yî serî kaniyê û Tel Ebyad û û Efrînê û miletî Ezazê û Cerablisê û Babê bikê yanî ji vicar û mila mewqifkî xwe yî tarîxî bistîne yanî zerfet niha muwatî ye em bi hêvî ne Heva dersek bê em fêdê jê bibînin. Em ber hevdu werin, em bi hevdu re kar bikin. Ez spasiya te dikim kekê Dilbixwîn. Mala te ava. Gelekî spas. Hulusî Omar, Serokê Platforma Efrînê ji Danîmarka li gel min bûyî.